ئێرە ئۆفیسی هەڵبژاردننی سەعادەت پارتی سەعادەتە و بربژێرێکیان هەیە بۆ سەرۆکایەتی شارەوانی ئامەد، بەڵام بربژێرەکە نەوەی شێخ سەعیدی پیرانە بەڕێز محەممەد سابر فرات سڵاوشتەرە. ڕەنگە هەندێک تەماشەوانیان مە بپرسن نەویەکی شێخ سەعیدی پیران نەهاخۆ بربژێر کردیە و لێ سەعادەت پارتی چمانە پارتێکی دی چما سەعادەت پارتیا سەعادەت سەرۆکی یەکەم ناوی پرۆفسۆر نەجمەتین ئەرباقان بوو. نەجمەتین ئەرباقان بخۆی ئەسلەن کوردە ژی بەگلەری کۆزانیە باوی سابری بەک قادی ئەرزورومی بیە وەختێ سەرهەڵدانا شێخ سەعید ئەفەندی بخۆی دۆستی شێخ سەعیدی پیران بیە وەختە قیامە شێخ سەعید ئەفەندی سەرهەڵدانا شێخ سەعید ئەفەندی چێ دەبێ ئەو jî hikûmeta dewleta Tirkan wî nefî dike dişîne Sinopê. Ji bo alaqa serhildanê ew jî eziyet û zehmet dibîne ji bo wê tekîliya malbata Erbaqan û îme nêzîkî 3 sale heye. Erbaqan wexta dest pê siyasetê kir hat cem kurê Şêx Saîd Efendî Şêx Elî Rıza Efendî got ez dixwazim dikevim nav siyasetê tu ji me re çi dibêjî fikrê te çi ye? Şêx Saîd Efendî kurê Şêx Saîd Efendî Şêx Elî Rıza Efendî wî ra nesihetan kir çawa rê diçe behsayî kir em jî wî wextê cem wî bûn malbata me ji cem wî bû bi hev re siyaseta İslamî em bi hev re hereket kirin. Bavê min ji 2 dönem nêzîkî 8 sal vî partî da parlamenteriya Erzurumê kir. Em jî îro nav vî partî da endamê rewebariya giştîne wekî malbat mêjûyekê dirêj nav îrtibata me heye bu anara. Danî îro em li azarê ne di mehê azarê de di Newrozê de serhildana Şêx Saîd dest pê kir. Yanî niha 99 sal 99 li ser serhildana Şêx Saîd tê dipare. Biryar bû di 21 azarê 1925 dest pê bike û niha em carekê dî di manga azarê dayne. Lê piştî 99 sal tu niha siyaset dekî wekû neviyekî Şêx Saîd û li vir hatiye nivîsîn ji bo Amedê dengekî nû. Ew denga nû ya we ji bo Amedê bê çawa bê. Anha Şêx Saîd Efendî niyeta ev bû 21 Adarê Newrozê hemû xelkê Kurdistanê li navenda Diyarbekirê Amedê kom bike eşayîr, reîs, şêx, beg, rûsîpî Kurdan werin lê bi hev re fikir bikin kom bikin bêjin ku nav mesela Kurdan da ew xeta henin em dixwazin heqî me însanî, heqî me İslamî, heqî me Kurdî bidin bi hev re qerar bigirin ser wî qerarî ya em fikrê me qebûl dikin eger qebûl nekin em dixwazin serhildanê dest pê bikin. Lê beryayî mangekî berê manga 13 Şubatê provokasyonek çêbû Şêx Saîd Efendî mecbûr ma serhildanê bide dest pê kirin. Ji bo wî berê beriya qelemê mecbûr ma bi silahê qiyama xwe bide dest pê kirin. Serî da 3 sal derbas biye, 9 sal derbas biye. İro tu wexta mîzedikî mesela serhildana Şêx Saîd Efendî û mefkûra wî mesela Kurdana mîzedikî 9 sala qet tişt neguheriye. Wek mîna hewe mîna xwe ye neguheriye. Heqî me Kurdan nehatiye, nadin, heqî me İslamî nadin, gesp kirine, mücadela me 9 sala devam dike. Hûn bibin şaredar çi ji bo Amedê bikin. Em bibin şaredar cara yekem naxwazin nav gelê me da îhtilaf çêbe. Em wexta cara yekem tên vî îhtilafî dibirin. Anha tu wexta dikevî nav şaredarê nav şaredarî da sîstema şaredarî da gelek dizî heye, gelek îsraf û rişwet û tiştî xirab henin. Wexta em hatin dibêjin ku bi heq û bi edalet û bi însanî em bi hev re bi gelê xwe re yan îdare dikin û evî îsraf û mesref û rişwet û diziyan naheylin devam berdewama wo xizmetê em wana rêkê nû ve dikin. Projeya me mezin bo ticaretê jî em dixwazin Diyarbekir û Amed û Hewlêr bibin birayê hev. Em wî biratî dînin cî ew her du biratî were çêkirin bo îhracat û îthalat her du welat Bakur û Başûr dibin yek. İstihdam fire dibe, ticaret girîng dibe, mezin dibe, quvvet digire.